Yekem xula rahênana leşkerî ya erka xweparastinê li bajarê Reqa hate bidawîkirin bi tevlîbûna 250 endamî. Ev xula rahênanê ji bo pêwîstî bi hêza leşkerî û nîrên awarte mehekê dirêj kir. Ev dewra zaten me îro texrîc kir, jimarê wan 250 kes e. Esas perwerdê me meh û nîvek e, 45 roj in. Feqet ji ber ku rewşên em tê de jiyan dikin rewşên awarte ne, êrişên gefên dewleta Tirkiyê ya li ser mentiqa me, ji bona wê jî me vê dewrana giştî kirine mehekê. Leşkerên di vê xula rahênanê re derbas bûyî bi tenê li ser çekên sivik hatine perwerdekirin. Ku ta vê demê tu çekên giran li ber destê wan tune ne. Perwerdê wan dîtîne li ser du qisman, qismekî fikrî, qismek jî aliyê wî leşgerî bû. Hemû cûrên sîlehan li ser perwerde dîtin û li ser nîzama eskerî, disiplîna leşkerî perwerde hate dîtin. Yanî sîlehê ku em dişixulîne sîlehê piranî ê orte ne, sîlehên giran cem me tune ne. Her dem çav vedigerin li ser hevpeymaniya navdewletî bi pêşkêşkirina alîkariya leşkerî û destekeke mezin ji hêza ewlehiya hundirîn re pêşkêş kiribû. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Reqa.